ئیسا پەرستگehê paqij dike Matta 21. ئیسا ket perestgehê û hemû yên ku li wê derê gerin û firotin dikirin avêtin derve. Maseyên pereguherandinê û kursiyên kevokfiroştinê gêr kirin. Wî ji wan re got hatiye nivîsin, wê ji mala min re mala duayê bê gotin, lê hûn wê dikin şikefta rêbiran. Li perestgehê kor û şil û şeht anîn bawî wî ew qenc kirin yanî baş kirin. Lê gava ku serekên kahînan û şerîetzanan karên nedît yên ku Îsa dikir dîtin û dengê zarokan bihîstin yên ku di perestgehê de digotin Hosanna ji kurê Dawûd re hêrs bûn û gotin ma tu nabihîsî ku ew zarok çi dibêjin. Îsa li wan vegerand û got belê ma we ew qet nexwendiye te ji devê zarokan biçûk û yên li ber şîr şikir diranî. Wî ew li wir hiştin û ji bajêr derket çû Beytaniyayê û şev li wir bihûrand. Pirtûka pîroz İncîl. Slav û rêz xweşk û birayên hêja.